Silav û rêz guhdar û bînerên Bûyer FM em xeleka xwe ya gulava sibehê berdewam bikin. Me destpêka programa xwe da diyarkirin dê mijara me derbarê belavkirina mazotê be ku hatiye ragihandin ji aliyê Rêveberiya Xweser dê dest bi belavkirina madeya mazotê bê kirin bo werzê zivistana bê. Ta ku em vê mijarê gengeşe bikin mêvanê me li stûdyoyê Rêveberiya Stemeniya Herêma Cizîrê Birêz Ebdselam Ebbas niha Li studyoyê amade ye. Roj baş, bi xêr hatiye. Roj baş, gelek spas ji bo we û hemû guhdarê dengê bûyer. Gelek spas. Birêz Ebdselam em dest bi pirsên xwe bikin. Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê ji xwe berî çend rojan ragihand ku dê dest bi belavkirina mazotê bo zivistana bê bê kirin qonaxa belavkirinê gelo dest pê kiriye yan çawa ye û kengî wê dest pê bike heger dest pê nebû. Ev biryar hate girtin. Wekî Rêveberiya Xweser Rojhilat Bakurê Sûrî ji ber em berî derbasî vê nuqteyê bin weke zelalkirina hin nuqatan karin ji dûre zelal bikin. Ji ber belkî niha dem hinekî ku ew tê dîtin gelek dibêjin belkî dem hê havîn e û havîn germ e dem zû e. Lê ji ber nuqatê esasiyê tê de û kemiya me ya întaja me ya îdara zatî ji bo mada sûtemeniyê di alî xwe yê giştî de kemî mehdûd e. Ji ber xatirê em nekevin astengayiya de demê zivistanê de demê tengayiya wê de em niha dixwazin hinekî weke çawa bi zimanê erebî dibê kesipandina weqt ji ber em karibin vê madê bigihên ehliya ji bo texta wê ne ser sivik bê zexta wê ne Dema zistanî de ji bo vêne niha em haziriya jêr dikin. Taban haziriyê me jî wek biryar gelek me hê zûtir jî dest pê kiribana. Ji ber hinekî sîstema wê ji ber hazirkirina sîstema belakirinê û şêwazê wêna em tên hat şixulin. Taban me di wir de sîstemek giştî hatiye danîn. Em ê wek belge, bitaqa dina her malbatê bela bikin. Ewna jî niha em tê de haziriya dikin. Niha ev hefteya ku niha em tê de dişixulin jekê heyva şeşê ve dikarê bêjê me dest pê kiriye. Taban belkî wek herêma Cezîrê em Dîroka belavkirinê kengî wê kengî bê belavkirin roja wê? Ez tême wê noqteyê zaten. Yê me sistem gelek me yekê heyva şeşê dest pê kiribana ji ber ku sistema ku nû hatî Li herêmê îdaratê me yê herêmê Rêberiya Xweser Daliyê herêmê me yê Feratê Minbijê dest pê kirin. Niha nû derbasî herêma Cezîrê bûne ji bo daxistina sistemê. Niha jî em weke vê hefteya derbas bûyî de îro roja dawî ye. Yanî xistina beyanata tahdîr beyanat jê dibêjin. Me hemû cehz kirine. Yanî îro roja dawî em dawî dikin wek herêma Cezîrê bajar bajar. Yanî heftiya werê me dest tabandina belge bikin. Bernamejê me de ji bo hemû miletê me jî gelê me jî civaka me jî hem meclis komînê me jî bi me re alîkar bin. Di vî ayî de wek teblîxkirinekê di dema pêş de jî mêva meseta agahiya hemû bidin jî yekê heyva heftê em hazir bin em dest belakirinê dikin. Baş e, ne zû ku hûn ê dest bi belavkirinê bikin. Gelek dibêjin ku havîn pir germ e. Metirsîn tune ye heger ew mazot, şewat û teqînan çêbike yan? Belkî te guhdar kir, min di nav gotinên xwe de got jî, ji ber ku kemiya me ya întajê yanî berhemê me yê mazotê taybet kemî mehdûd e. Yanî ez karim vê jî bêjim yanî wek şerîka me ya Cezîrê rojana întacê xwe 95 kêl mazotê xircandin. Ev 95 kêlê hana li Bakur Rojhilatê Sûrî giştî tê belaykirin. Ê me wek Cezîrê 35 kêl didane me. Taban piştî weke gotî nîqaşekî bi rêveberiya am re ji ber ku herîma Cezîrê rewşekî xwe yê taybet heye ji ber Zêde telebî telebî zêde ser heye. Ji ber vêna em mecbûr in ev întaca hana ji bo xatirê nekevina tengayiya de ji ber ku di dema zivistanê de rast e di dema zivistanê de hingî telebî ser zêde dibe ji ber ku aliyê xwe yê zîraî teketor in firaze ne hem yê malan e hem weke dibêje sêr û neql e hem xedemî ne ev mesetê hana aliyê sinayî de yanî telebîke zêde jê çêdibe ji ber vê yekê em dixwazin nekî ji ber wext Têra me bike em karibin madê her kes bike kemiya xwe. Em niha hinekî zû dest pê dikin. Ev nuqtayek dalî xwe dî de jî yanî herîma me ya Cezîrê mintiqekî weke dibêjê gundê me pir in. Dalî xwe başûrê herîma Cezîrê de. Di xeta me ya bakurê Herêma Cezîrê de xetê gundan e gelek jê rêyê wan e, derfetê wan e, zivistana em niza rewşa zivistanê çawa tê. Mimkin herî bê, mimkin baran bê, erebe, timbê, sarî ji neke wa de. Ji ber vê yekê hinekî bi wext, bi rehetî em dikaribin her kes malbat kemiya wadê ne cem wan e, kemiya bigihê derê mala wan e ji bo xetê zivistanê de ne kevna astengayîya de ne em jî ne malbatê me jî. Baş çend litre hatiye terxankirin bo her malekê û buhayê wê nirxê litre bi çi qeysî ye? Niha ev mesela buhayê wê na ji xwe kete weke tu bêjî rojevê de vê dema dawî û hinekî em vayê fetra dawî jî hinekî krîzekê jiyan jî dikin ji ber ew biryara me ya 119ê de kete erdê berî demekê ji bo bihakirina buhayê sûtemeniyê. Ew buha netîca refleksa ku li aliyê civaka me de hatî dîtin de Wek Îdara Zatî, wek Rêveberiya Xweser li dengê milat guhdar kir, teman ew biryar hate sekinandin. Lê mixabin hê ew civaka me di wê gomanê de ye, di wê şik û şubhatê de ye ino ev biryar wê kevê tenfîzê de yan jî ev muadî hana sûtemenî hana wê biha bibe. Ji bo vê na hinekî êrîşekî zêde Ji ber girtina her kes dixwaze kemîkî zêde ji aliyê sûtemeniyê ve li cem xwe kom bike, ji ber ino tirseke wî heye wê biha bê. Lê ez dixwazim vê tekîd bikim ev birî hate sekinandin tiştek ji wêna nîne. Buhayê mazotê wê buhayê kevn werî, mazota mala, mazota germkirinê ji bo mala were wezandin ser esasê 75 wereqe ye, tik guhartin tê de nîne û zaten Kemiye ku niha tê tehdîdkirin jî ji bo her malbatekî. Ji ber me got jî yanî kemiya me ew kemiya zêde entaj, entaja heyî li gorî talebiya heyî, li gorî civaka me, li gorî tiştê tê xwestin belkî serê 100% tevnan derkevî. Ji bo vêna kemiya ku îsal hatiye hedandin 440 litrî serê malbatê em didinê de. Sîstema belavkirinê wê çawa be? Yek car wê 440 litre were belavkirin yan çawa ye? Ew 440 litre li gorî biryarê Rêveberiya Xweser hatiye tekîdkirin ser esasê du defa yanî her defekê buhayê kemiya bermîlekê yanî 220 litre. Belê. Lê em niha di nîqaşekê de ne bi îdara bi Rêveberiya Giştî re ji bo herîma Cezîrê niha jî zaten me got me got bi ku rewşa Cezîrê rewşek taybet e gelek herîmê me rê wana herîna ew in em rewşa zistanî nizanin em ê mihawire bikin her du defa di defekê de bidin heke destûra me bidin ku zaten destûr nedin wek sîstema hatî danîn Ev kemiya hana ser esasê du defa werê dayîn her defekê 220 litre em herîmê bila bikin. Par li gelek taran tenê carekê mazot hat gerandin, taybet tarên Rojhilatê Qamişlo. Na par hinekî kêmayî derketin. Kêmayî di ku derketin yek jê hana ji ber çi em hinekî sal dixwazin demê kesb bikin, zû dest pê bikin. Ji ber par dem dereng ma. Yanî destpêka belakirinê de dereng dest pê kirin û me got kemî hindik bû û sistem û temandine teman me bitaqa çêkirin û belge me çêkirin me bela kirin li wêna gelek miletê me civaka me ehemiyet jî nedane wêna û geleke weke gotî bi xemsarî nêzîk dibûn. Ez dîsa navê tekîd dikim ji ber hêviya me ew hêviye ku jî dema ku me dest pê kir her kesek her malbatek mazota xwe bigirê Bermîla xwe heke bermîlek du bermîlê wan hene, bermîlê xwe dagirin. Ji ber di zivistanê de ew kêmayî bi me re nederkevî. Hinek gelek em diçûne malê wan a, yanî komînê me, licanê me yê mehrûqat a, komîteyê me derbasî malê wan dibûn. Hineka digot havîn a, em li ku, zistan li ku, geleka digot bermîlê me nînin, geleka digot pere me nînin. Yanî civaka me ya rewşa yê ne zelal a. Yanî bi rengekî sifkayî lê dimêzan. Lê dema bû zistan, ketina tengayiyê de, Êrîşekî êrîş di aliyê me de xwestin bikin, di aliyê rêvebiriyê de xwestin bikin. Çima mazot tîne û çima em negihana mazota xwe û bi rengî. Lê di rastiya wê de kedeke ked hate kirin di aliyê komîteyê sûtemeniyê de jî, di aliyê hem meclis û komînê me de jî ji bo gihandina her malbatekê bigihîne mazota xwe. Yanî ez karim bêjim tekîd bikim vê gotinê ku komînekî me, kolanekî me, malbatekî me nema ku sarî ji derê malê wan negera lê geleke xemsarî ser dikir. Em ji bo vêna di wê hêviyê de ne em hêvî dikin jî ku em îsal nekin wê astengiyê de her kesek karibe mazota xwe bigire baş bê. Destpêkê de ji xwe te behsa sîstema pilêtan yan bitaqa kir. Em ê bêhtir şîrove bikin. Karê komîteyên we wê bi çi rengî bi sîstema pilêtan hûn bi me re şîrove bikin wê îsal ew pilêt bêne guhertin wê bêne nûkirin çawa ye? Na sîstema pilêta yanî ez karim bêjim me te. Nûkirin tê de heye tiştekî ne zêde jî ya par. Ji ber dîrasek hate kirin yanî feqet çawa bêjime te yanî sistema îsal tê de kotayê wa heye. Ji ber par gelek ciha de tezwîr hate kirin. Geleka bi navê weke dibêjî cida cida xwestin bitaqê zêde bigirin. Taman nuqtekî weke gotî zelalkirinê di hin devera de ji ber ku madde bi rastî jî serê xwe weke dibêjî buhayê xwe kêm e gelekî. Yanî rêvebirî gelekî erzan didê civaka me. Ji ber ku derdorê me de jî gelekî buha ye. Bo rengê yeke ji gelek kesayeta re bo rengê bazirganiyê qaçaxçîtiyê dihate kirin. Kemî dixwestin kemîk mazot bigirin û dibûnin sûka re jî difirotin. Bi taybet jî yanî ev hala hana gelekî di xeta me ya başûr de di herêma Cezîrê de di wê herêmê dihate dîtin. Ji bo vê nayê sal kota tê de neziliya yanî ji ber tezwîrkirinê ji ber kesek zêdeyî bi taqa xwe negirî. Ev sistem niha em mişter destpêkê de jî got niha yanî ev heftiya ku niha tê de îro roja dawiyê înşallah îro em dawî dikin. Beyanatê wan hemû tê nezdandin. Di heftiya werê de em ditebiînin û li canê me wê malbat malbat bîtaqê wana bigerênin, her malbatekê bîtaqa we dine dest. Taban nuqteyekî herî muhim jî heye di vir de di vê munasebetê de jî bêjim ino belkî sala par de me got ji ber ku hinek sivkeyî li vê meseleyê tê dimeyzandin. Gelek malbat hebûn belkî lêke xwe negirtibûn. Gelek malê nû Hene gelek însanên me koçber hebûn vegerana. Ev na jî bo xatirê dema pêş de karibin muracaa komîteyê me yê sûtemeniyê her kesek di bajarê xwe de bike. Ji ber bitaqa xwe ya sûtemeniyê karibê bigirê. Ji bo karibê weke gotî bi rehet mazota wî ya malbatê jî herê jê re û dema pêş de jî ji bo madewiya gazê jî temîn bibe. Her sal gilî û gazin ji nebidestxistina mazotê heye. Malin hene dibêjin têra me nakin. Çawa dikarin mazotê bi dest bixînin? Ger ew tişta we ji war belav kiriye û kemiya mehdûdî ku belav kiriye 440 lîtrê wan heger nemînin wê ji ku bi dest bixînin? Mebesta min jî malên hene ku mezin in jî têra wan nake. Hûn çawa li vê mijarê dinêrin? Yanî ti cara Yanî nekeve gomanê de ku ev rêvebirî civaka xwe bihêle alîkekî. Îmkaniyatê xwe, derfetê xwe heyî esa ji bo vê civakê ya ne mumkin e malê malbatekî me bimêne bê mada, bê mazot em bêlin. Yanî ev hala yanî li gorî derfetê, li gorî îmkaniyê em kesekî têra wan nake. Rast e gelek malbat hene malbatê boş in, jimara xwe gelek in. Hinek jî weke dibêjî teknîka wan sopê wan e yanî bi vê gotinê bêjin ew ê çi dibêjin ew ji vayê hedîs in ol mir ma ol mir kemiyatê zêde mazotê dixwazin îhtiyacê wan a zêde heye em tu cara teqsîriyê di wî alî de kêm naxine tê de îhtiyacê malê taybet wan a em karin weke dibêjî bi rengekî dî kemiyê wan a îdafî didine wan a li gorî derfetê li gorî îmkaniyatê em bela dikin. Em kesekî nahêlin bê mazot yanî ne mumkin e îmkaniyatê me heyî Ji bo vê civakê em dixine xizmeta vê civakê de yanî. Cudeta mazotê em behsa yê bikin sala çûyî ne baş bû, xirab bû. Sedemên wê çi bûn ku wisa ne baş bû herwiha îsal cureyê mazotê wê çawa bû? Yanî ez çi bêjim ev em wek midêriya mehruqata alîkekî cîbicîkar in, tenfîzî ne. Yanî gora vê me em vê madê digirin û bela dikin. Ema meseletê cuda wêna ev meseletekî girdayî Şerîka Cezîrê ye. Ev Şerîka Cezîrê ew aliyê mixewel e di vî alî de rêveberî pê vê mixewel e. Ew karin dikarê vê pirsê cewab bike bersiva hew bidin. Em jî di wê hêviyê de ne. Ku em jî di wir de gelek rexne dikin û gelek weke dibêje em hewldanê xwe dikin dengê civaka xwe dengê miletê xwe digihêne hem weke gotî cîhatê manê pê. Ji ber gelek gazind hene di ciha de ino made Bêhtir baş bê, paqijbûnayê başbir bê. Lê ev ciha bersiv ne cem ne, ez ne cihekî karim bersivê bersivê bidim. Baş e, benzînxane gaz gazinan dikin an ku gazî gazinan dikin ku tişta wan ji wan re terxan kirî têra wan nake. Ez karim ji te re bêjim ew jî rast e. Yanî weke tişta me ji wan re weke gotî başqe kirîn wek heqê wan ew gazî kê benzînxaneyekê yan jî heta Gelek evê de mu'temedê gazê jî hene. Ew jî hindik e bi rastî. Hewldanê me di wir de hene û nîqaş tê de hatiye kirin. Zaten ew weke dibêje serrastkirinek tê de çêbû di dema. Biryara 119ê de kete erdê de hinekî ew mesetê wayî di wir de serrast bûn. Tadîlkirin kete sarê ji bo sara weke dibêjî emûleta bazînxaneyê de lê bi seknana biryarê ew jî niha di vê demê de hate seknandin lê me careke dî nîqaş kiriye bi rêveberiya xwe ya giştî re jî me dengê wan gihandiye em dixwazin niha wê mesetê serrast bikin heqê wana bidin wana Bila em rast ev rastî ke gazindawa cihê xwe de em tevlî gazindawa dibin. Hewldanê me ji bo serastkirina wê heye. Baş e behsa aloziya benzînê bikin. Aloziyek derketiye holê buha jî tê firotin. Bersiva we çi ye ji bo vê yekê? Yanî min di nav gotinên xwe de got. Yanî aloziya benzînê nîne. Xwe tê em rastîkekê lê mêzenin. Yanî bajarek wek Qamişlo yanî rojana çar kêl Çar kêl benzîn têne de. Yanî ez karim tekîd bikim çima vê gotinê yanî çima berî biryarê berî biryara 119 dakeve erdê çima krîza mazo benzînê nebû. Ji ber me got ji ber ku her kesek di wê gomanê de êno ev mesele wê biha bibê her kesek dixwaze dest bêxê. Ev alîkê xwe ye. Daliyê dî de jî qaçaxçiya hundirîn heye. Qaçaxçiya hundirîn dibê di herî mêva ku dibêjin murabatê emnî de yan jî di ewê de dibin bihayê zêde difiroşin yanî ji gelek cihata re bo weke dibêjê mezde rizqek bab rizqekî wana ye vê banzînê tên bîdona ta bi navê bîdona bi navê molidatê mala ji ber ku gelek tiştan e jî em ya ke dibêjê çawa yanî em bi çayê lê dimêzên em dimêzên ku kêmayî dikeve tê de yanî me demekê xwest bîdona wana bidin sekinandin dagirtina wan ji bo gaziyata Lê di kêleka wê de gelek malbat hene, cînatorê wê malê hene ji bo karebê wan a. Êm nikarin di vir de jî bitine sekinandin. Gelek ev noqta îstiqlal dikir. Dihatin bîdon dadigirtin, bi navê êno ji malê re ihtiyacê wê malê heke motorê wê dolab in, heke motorê wê cînatorê wê karebê ne, dibirin dibirine sûka re jî difirotin. Yanî em mînakê biçûcik ji te re bêjim, pêr em wek hemlekê derketin, me 500 hezar litir, efan 500 litir benzîn Nuqtekê du ji vê Qamişlo de me girt û me musadereyê kir. Ev nuqte bû yanî êrîşekî zêde di wir de heye ji bo komkirina zêde. Lê bi rastiya wê ne kemiya ku benzîna ku tê ihtiyaca miletê Qamişlo dike. Yanî ji ber çi? Ji ber ku niha em tev de dizanin rewşek yanî mesela tê aliyatê me ya serê sedî 95 jî hemû bûa aliyatê mazotê ne yanî. Aliyatê benzînê gelek kêm bûna. Yanî servîsê me ne. Belkî çend erebî xas taybet hene û ne ji peyda dibin. Wekî dî motor in û moldatê malan e yanî. Îhtiyaca bêya benzînê kemiya ku tê benzînê wextê rastî ke wê di belakirinê de hebê îhtiyaca civaka me tê de heye. Zaten biryar hem rêveberiya xweser jî heye û hem weke gotî hewldan tê de resmî hene ji bo debtekê divê li dewerê ji ber îhtiyaca tê her malbatekê werê kirin. Niha tensîqekî mubaşer hê ewlehiya hundirî heye. Ino ji bo mesetê vê qaçaxçiya Were dabitkirin bo ihtiyacê civakê bigihê de. Ji xwe hinekî te li ser biryara 119 te axivî, ji bo em tekez bikin ji bo guhdaran li gorî ez têgihiştim ku ew biryar rawestiyayî. Biryarek din nakeve şûnê yan tiştên hene ku tên gengeşekirin ku biryarek din derkeve şûna wê biryarê yan çawa ye. Ew biryar hatiye rawestandin bi yek carî wê nirx wek xwe bimînin buhayê mazot û benzînê yan. Yanî ez dixwazim vê gotinê tekez bikim û ev zaten ji xwe destpêkê de û ev biryarekî siyadî ye. Ev biryar wextê derdikeve, derdikeve ji Rêveberiya Giştî ya Bakur Rojhilatê Sûrî. Em ne biryarekî herîmî ye, heta wek herîma Cezîrê karibin tê de ew nîqaşekê bikin. Bes noqta ez dixwazim tekez bikim tê de û ev biryar niha vê kêlîkê rawestaya û tiştek weke ji bo bilindbûna wî ne di vê serdema niha de nîne. Qet bila her kes di wê baweriyê de bê. Ino niha em me got jî me got em dest weke gotî bilekirina mazota mala de ne. Yanî bila her kes di wê baweriyê de bê ti bilindbûn di mazotê de nîne. Ew mazot wê bihayê xwe yê kevin bigihê her malbatê. Di merhela serdema niha de. Belê em bên ser Mijara jenetoran yan molidan behsa wan bikin, têkiliya wan, têkiliya we li gel wan bi çi rengî ye? Gazin têne kirin ku para wan ya mazotê têra wan nake. Ji loma gelek caran jenetor yan molidan vedimrînin. Mekanîzmeya belavkirinê li ser jenetoran çawa ye, çi rengî ye? Yanî molidatê îştîrakê em bêre. Belê. Ev sîstema wana hatiye ronandin û zaten yanî her molidek di her taxekê de Belê. bi rengê weke gotî keşfekê hissî ji aliyê Komîta Sûtemeniyê ve çend saete kar dike, quweta wî çiqas e, çiqas ihtiyacî ji mazotê heye rojane. Li gorî wêne bitaqa jêr hatiye danîn, kemyawiya mehane hatiye tehdîdkirin. Yek cînatorê ku bê mazota cînatorê min hatiye sekinandin ji bo mazotê, yanî bila biborin gotinekî ne cihê xwe de ye û em hazir in ji wê yekê re jî gava cînatorek ku ji bo mazotê hatibe sekinandin. Lê mesele çi ye? Yanî nuqta weke gotî tewdîh bikim. Mînak ez bêjim meselen cînatorek di taxekê de heye kemiya ku jêr hatiye weke gotî tehdîdkirin belkî 4 ton in, 5 ton in. Me got ji ber ku mada me weke gotî ew mada kefî nîne. Ino em yek carê de di yek defeyê de bidinê de em her heftî yan jî her 10 roj yan jî her 15 roj e kemîkekê dinê de. Yanî ji ber ku mecbûr in yanî hevsengîkekê di belakirina vê madê de bikin di alî xwe yê çandiniyê de dibe, di alî xwe yê sinayî de bê, di alî xwe yê xedemî û sêr û neqil de bê. Em mecbûr in vê tewazinê çê dikin. Yanî gelek gazindiyê wan ev weke çawa dibêjin hicetê wan e yanî. Ji bo vê ne û çima yek defeyê de mazota ku jêr hatî xesandin nagirê vê gazindê dikê. Lê bila cînatorek xwedî cînatorekî karibê em hazir in bila serdana me bikê bê wele cînatorê me tefaye madê têra min nekê ya ji zma me bê me da. Zaten mana ev cînator ji bo xatirê vê civakê ne em mecbûr in. Yanî pêwîstiya me em weke çawa em nika madê ser efrana wana qut bikin, em nika ser wa jî qut bikin. Yanî ji ku dê em kêm bikin, em zaten yê wana ji bo xatirê civakê em nika we bine sekinandin. Em mazota we temîn dikin. Gelek spas birêz Ebdselam Abbas, Rêveberiya Stomeniya Herêma Cizîrê, gotinek dawî nameya we hûn dixwazin çi bibêjin? Gotina me ya dawî ino em di wê hêviyê de ne, me destpêkê de jî got ino em dest bi hemla xwe ya bilekirina mazotê bikin. Hêviya me ji civaka me heye bi me re alîkar bê û her kesek mazota xwe bigirê û li gorî kemiya tê xwestin. Ji ber ku em karibin di dema pêşiya xwe de di zivistanê de ji ber em tev dizanin yanî her du mehê zivistanê de yanî meha dozdehê meha yekê de ji ber Zextekî zêde ser mazotê çêdibe, talebîkî zêde ser çêdibe, hem teketor in, hem deme çandinî ye, hem weke dibêje feraze ne ew ne. Di kêleka weke gotî îhtiyacatê tiyê ku ji mazotê tên xwestin, divê dê zextekî zêde ser çêdibe ji bo niha bi rêya hed di vê valehiya de em karibin malbatê xwe textiye bikin, mazotê wan bidin wan, bi me re alîkar bin di aliyê berekirinê de û gelek spasîya we dikim. Spas xweş bo amadebûna te jî. Ji xwe di yekê meha heftan de hûn ê dest bi belavkirina mazotê bikin. Ev bo mijara me ya îro ku me li gel mêvanê xwe Ebdselam Ebas serê Veberiya Stomeniya Herêma Cizîrê gengeşet kir belavkirina mazotê bo werzê zivistana bê ku di yekê meha heftan de dê dest bi belavkirina wê bê kirin. Guhdar û şopînerên me li bendî me bin piştî vê navbera kurd xeleka xwe berdewam dikin.